Dema we xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM, wekî her hefte careke din bi gotinek pêşiya gotina ku me hazir kirî çê dibêje, Zeman wek hela şîr e. Ji xwe niha em di nava kolanên Dirbêsiyê de ne, em ji welatiyên xwe bipirsin ka gelo wateya vê gotinê wê bizanibin yan jî na. Merhaba. Ser çava. Çayê baş î? Sağ bil elhamdülillah. Em te nas bikin? Xalid Feno bre. Ji Dirbêsiyê yî? Ji Dirbêsiyê. Ser sera ser çava. Ser çavê. Tu çi karê dikî? Karê mehella Celal Cemine û karê hunerî jî dikim. Karê hunerî jî serkeftî bê. Sağ bil spas. Ka tu karî meqte'ek biçûk ji me re ji stranek xwe bêjî? Zehmet ana. Na. Yela carek din em ê tu ji me re bistirî. İnşallah. Gotinek me pêşiya heye. Gotina me pêşiya dibêje zeman wek hela şîr e. Mana vê gotinê çi ye? Pêşiya gotiye zeman wek hela şîr yanî wek zerfeta ji însan re tê. Ew zerfet bi rengekî xweşî xwe ta jê re lazim kes kesê ê zane bê mirov nas bi bê çawe wê zerfetê ji xwe re istiglal bike ji bo salihê xwe, ji bo xizmetkariya xwe û civata xwe, derdorê xwe. Ya mesen karek jê kîr hat wilo zemanekî de ne di wexta xwe de. Lazim tu zanibi, tu zan tu wê zerfetê istiglal nekî ji xwe re, tu di nav nikar her. Ev ê a a a yanî ji berê gotî pêşiya gotî zeman wek hela şîr ji ber vî ya. Yanî wexta hat û şîr keliya tu nizan çawa tê tê şîr tê ra ji bo nirije. Yanî tu ji bo xizmetê bik tu wî şîrî ve xwe bi germayî tu îstîfadeyê jê bike. Ev jî wilo dibêjin. Gelek spas dikim. Spas xweş û serkeftin ji we re. Merhaba. Merhaba merhaba ser çavan. Çay baş? Sağ bê spas dikim sağ çawan. Sağ bê gelek spas dikim. Em te nas bikin tu kî? Muhammed ji Kobanê. Muhammed ji Kobanê ser sera ser çava. Birayê Muhammed gotinek me pêşiya heye. Dibêje zeman wek kela şîr e. Mana vê gotinê çi ye? Zeman wek kela şîr e yanî ew kela şîr wek şîr çawa dikelê radibe merî bê kanibe wê wextê îstiqlal bike. Yanî kela şîr ku rabû ser rijiya zatin çû. Dem ser re derbas bû. Ha merî wê wextê îstiqlal bike yanî xwe bigînê ke wê îstiqlal bike bigire wê yanî wê demê ji xwe re îstiqlal bike yanî bigînê kelê şîr daxê yanî wek wexta mê dema min a niha. Dema min niha wek meselê şîr e kela şîr e. Em bi xwe pêk ne em ê îstiqlal bikine vê demê. Hema ku ser me re çû zehmet çêdibe. Rast e. Te gelek spas dikin. Abê serçavan. Saet xweş. Merhaba. Merhaba ser çava ahlen ve sahlen bira. Çavê baş î? Walla canê te sax be elhamdülillah. Sax bî. Em te nas bikin? Hacı Amir Elî bi Qessab ehliyê Dirbêsiyê qedîm in yanî ewiliya Dirbêsiyê me em ehl Dirbêsiyê ne. Wey ser sera ser çava. Gotinek me pêşî ya heye. Dibêje zeman wek hela şîr e. Mana vê gotinê çi ye? Mana vê zeman wek vê tiştî yanî wek tu dibêjî tiştîkî tu muwacehe wî dike dibê wek dibê meselekê dibê el wextu ke seyf lem teqte'hu qet'ak firsetek hat ji te re ixtenim el fursa hedîsek jî heyî sê çar gotin pê rê dibe ixtenim xemsen qeble xems meselen sihheteke qeble seqemik xînaeke qeble fuqrik Elmum yanî vî tiştî heye hekene. Tu dibêje ev mana wê yanî. Naam. Eywa. Wey saet xweş bê malî ava sağ. Ehlen û sehlen. Serê min silav bak. Vê derê me gera xwe bi dawî kir. Bi gotina ku me hazir kiribû, gotina me jî digot, Zeman wek hela şîr e. Mana vê gotinê ji xwe wekî derfetekî ku di jiyanê de carekê tê destê însan gerek wê derfetê qezenc bike, bi dest bixe. Belê guhdarê me, temaşevanên me li vê derê me xeleka xwe jî bi dawî kir heta xelekek nû bimîn di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.